Bi navê Xwedayî Ezdayî mezin û dilovan û bi navê Tawisî Melek berpirsyarê dîn û diyanetê serokê milyaketeyî Xwedan Neklîlî Mehreban. Gelî xwişk û biran, gelî dak û baban, gelî Êzidiyan. Cejna Êzî li we hemiya pîrozî ba, bi xêr û xweşî ba, bi tîfaq û tebayî ba, bi ruhegî Êzidiyatî û miletî û biratî ba. Hemû rojê we li we cejn bin, li we şahî bin, li we xweşî bin, li we xêr û bereket bin. Ez jî wek erkê oldariyê ku ji qîbelê komîte ya ku ev cejn damezrandina belê hatima xwestin, ez jî ji we re hinekî bi ilmê Sultan Şîxadî û şîret û nesîheta baxivim. Lê di pêşiyê de em ê ji we re duayekê bêjin, jê re dibêjinê duaya diroza. Navê Sultan Şîxadî û gelek xas û qelendera tê re derbas dibe û dema ku ev duaya tête gotin, Laleşa Nûranî dema ku dihate gotin, miletê me Êzidî li wî çaxî li wî demî hemî radibûne ser xwe. Hûn jî bidine bo xatira Şîxadî û bo xatira Lalişa Nûranî hemî rabine ser xwe kerem kin. Evê duayê ez ê ji we re bêjim ka çawa qewalên Şîxadî li Dîwana Tawisê û li Lalişa Nûranî tête gotin, dibêjinê diroza Şîxadî û xas û qelenderê Lalişa Nûranî û her wisa xatûn û sitiyên Lalişa Nûranî bi destûrê Xwedê û Şîxadî. Amîn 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 Hîmmeta Şemseddîn Fexreddîn Sucadîn Nasirdîn Şêx Şimse Qeweta Dîn Qedî Bilbanê Qedî. Sultan Şîxadî Tace Jewil Heta Baxirîn Heq Elhemdile Ya Rebbil Alemîn Ya Şîxadî Aleyke Selam. Meh derekê dixwazîn bi rehmeta Şîxadî bi riza Melik Şêx Sem ber kerameta Şêşim Ya Şîxadî Aleyke Selam. Bi qedrê cils û riwaqê Şîxadî kaf û mixarê Şîxadî qubûh lêlê Şîxadî dergeh û dîwanê Şîxadî simat û saîtê xwe daîm bike ya Şîxadî Aleyke Selam. Bi qedrê berê Şêx Hemed Hesin de ne Hesin pîrib sûka me'rîfetê her sê malê te diye. Bi qedrê malê xelîfet ke ya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê Şêx Berekat, Şêx Misafir, Şêx Simaîlê Enzilî, Şêx Mûsê Enzilî, Şêx Xûbekrê Feqîr, Şêx Ebdilqadir Sitya Êsil Dîwana berê Şibakê û xasê li ber Şîxadî bi qedr û qîmet ya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê Melik Şêx Sin Melik Şerfedîn Şêx Brahîmî Xetim Tiwafa Xasa Bin Dermana Kaniya Kulava Pîr Şerefî Mêravî Henna û Merhenna. Bi qedrê mendê mala vakeya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê çilêkaniya spî Êzdîn Emîr Qubletil Bidûr Suca Dînê Êzdîna Nasir Dînê Êzdîna Şêx Mendê Fexra Xatûna Fexra û Fexrê Tadiya. Bi qedrê çilmêrê kefta axa Şîxadî bi qedr û qîmet ya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê Şêxalê Şemsa, Şêx Hevindê Şemsa, Şêx Hesinê Şemsa, Şêx Ebdalê Şemsa, Şêx Babigê Şemsa, Amadîn û Babadînê Şemsa, Şêx Xidir û Şêx Tokilê Şemsa, Şems û Fexrê Mîra El Dîwanê Feqîra El Dahirê El Batinê û Xasê li ber Şîxadî bi qedr û qîmet ya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê mîr û mergha Şîxadî Hesin Meman û Mehmed Reşan ês biya Pîrê Cirwe Hacî Mehmed Pîr Mehmed Memê Şivan û Gavanê Zerza. Çilê Şîxadî û çilê Melik Şêx Sin çilê erda çilê ezmana çilê daherê çilê batinê. Û xasê li ber şîxadî bi qedr û qîmet ya şîxadî aleyke selam. Bi qedrê civata boza riwalê kevn û şêhsiwarê deşta bêbanêkî Hacî Elî il ba edrê Hacî Receb il bêristekê Şêx Mişele Xefûrê riya Şêx Hesen il Hesenîye ber kerameta Şêx Mamedê Doxatî û Hekî Fêriske ya şîxadî aleyke selam. Bi qedrê mîrê tebeqa Şamê Şêx Romîl Şingalê bo Qetarî Baba Şêx Mûsê Sirûcî Pîr Aqilê Mendî Pîr Terciman il Ibrî Seyîdî Henan Seyîdî Menan Şêx Qesab Luqmeddîn Babê Hebîbî Necar Pîrê li bina Şêx Kiras li ber kerameta Sultan Êzî Şirînî şeref bike ya şîxadî aleyke selam. Bi qedrê dîwana Omer Xale û Zêwa Hesin Çinarî Hacî Mehmed il Kifir Zemanî Hacalê Mu'mina Pîrî Mine Bapîrî Muqdar tu bi qedrê Gulî Zêrkeya Şîxadî aleyke selam. Bi qedrê Alû Bekir Hesin Meman û Mehmed Reşan Mehmed û Reben Pîr Reşê Heyran Pîr Mendî Gor Pîr Hasnalkan Pîr Haciyal Pîrê Delî û Pîr Kemal Pîrê Alî Şêbil Qasim Pisê Cemêke Recal û Mehmedî Cindar Şêxê Hemsî û Şexsê Batê Evdê Reş Sexrî Cin û Sexr û Sexr Bazîdî Bastem Marûfê Kerxî Dawûdê Tixûmî Şêx Cinê Dotê Şidî Derwêş Adem û Mîr Brahîmê Adema û xasê li ber şîxadî bi qedr û qîmet ya şîxadî aleyke selam. Bi qedrê Nisra Mîr Mewla Rabîya Adîya Sitya Zîn û Sitya Hebîb Sitya Ereb Sitya Tawus Sitya Nefîs Sitya Ês Sitya Belxan Sitya Gul Sitya Çak Sitya Pak Gêla Mîr Etles ew xatûna fexra Surrij Batinê û xasê li ber şîxadî bi qedr û qîmet ya şîxadî aleyke selam. Kerema çiyayê Mişetê, çiyayê Hezretê, çiyayê Erefatê, dar û berê geliyê Lalişê. Ya şîxadî çirayê te digurî bin simat û sayîtê te daîm bin rûyê te digerê şerqê Şamê vekirî bê dewlet xelîf esl zemanê daîm bê. Qedem û qudûmê Tawisa şîxadî def û şibabê şîxadî ji ezmanê jorî li van dua li van doza li vî cî li vî mekanî. Lê zidiyê şerqê û Şamê li hazir e li godêre li zêde xelkê îmanê ya şîxadî aleyke selam. Ya Sultan Şîxadî dîwana te dîwana rehm û mirazan e li dîwana te şefeqet û mehebet û nûr e. Hazir û guhdara Xudan îmana tu miraza wan bikî hawega bangê rehmetê û sila yar û birayê te axretê. Xwedê xilmeta we qebûl bike û evê sekinandinê ji we re bi xêr binivîsê kerem kin duayê. Belê gelî Êzidiyan dilsozê hev û dibin, hûn wê di welatekî xerîb û xirbetê re derketin, we welatê bav û kala wê hêlayî, hûn wê hatine welatê xerîbiyê, êmanet û sed êmanetî Xwedê, belê dînê we êmanet û sed êmanetî Xwedê, hed û sedê we, ol û erkanê we. Dilsozê hev û dibin, ji hev û di neqiherin, dilê xwe ji hev û di nehêlin sera malê dinyayê, pişta xwe nedine hev û din, Kerb û kînê nekne dilê xwe de di ilmê Şîxadî de bi vî rengê pîroz kerem kiriye û gotiye, Dibêje gelî Êzidiya hev nas kin û kêm û kasan li hev derbas kin û dilê xwe ji muhebbetê xas kin. Belê gelî Êzidiyan hev nas kin û kêm û kasan li hev derbas kin û dilê xwe ji muhebbetê xas kin. Go gelî Êzidiya dibêjme we xeberê di ezmîn e, hûn di guhdar bin li ser rêya dîn e, ji hev megirin kerb û kîn e, ew fêniyege bê nif'et e û ye derewîn e, ye bê nif'et e ew fînî ye, êmanet ji hev megirin kerb û kînî ye, ew jî ferzege ji ferzên yên Sultan Êzî ye. Êzidiyatî me'rîfet e, Êzidiyatî tîfaq e, Êzidiyatî edeb û erkan in, Êzidiyatî îman e, Êzidiyatî heq e, Êzidiyatî me'rîfet e, Êzidiyatî edalet e, Êzidiyatî rêya Xwedê û Tawisî Melek û Sultan Şîxadî û Xas û Qelender û. Ewliya û ekabir û belê xatûnê ê Lalişa Nûraniya. Êzidiyatî dînegî pîrozî muqeddes e. Êzidiyatî yekemîn ole û yekemîn milete Xuda perastî. Êzidiyatî yekemîn ole û yekemîn milete Xuda nas kirî. Êzidiyatî yekemîn ole û yekemîn milet e. Îbadeta senema û dar û bera li ser xwe qebûl nekirî. Êzidiyatî yekemîn ole û yekemîn milet e. 73 ferman derbas kirin û fikrê tu kesî li ser xwe qebûl nekirin û tu car û tu cara netirsiyan û ola xwe domandin hetanî îro. Şîreta me ji ilmê Sultan Şîxadî, em wekîlê û xulamê ewan xas û qelenderan e ê ku em ilmê wan dibêjin, hega hûn dibêjin em êzidî ne, bila xîreta êzidiyatiyê di serê we de li ser hemî xîreta re bê, tu cara jî ola xwe nefiroşin. Ola xwe bi kar neynin ji bo bercewendiya tu partiya. Ola xwe bi kar neynin ji bo bercewendiya şexsan. Ola xwe bi kar bînin ji bo bercewendiya zarokê xwe, ji bo bercewendiya ola xwe. Xîreta xwe bidine şol, tu cara ola xwe nefiroşin, tu cara dijminatiya hevû dinekin, tu cara dijminatiya ola xwe nekin. Ji qewlê Hesedê Altewerî go werin hey birayêd min î mişterî ka ev dinya bi çend renga hat û bi çenda borî. Go zeman neman weka berma ji dinê hilat heya û şerma xelkê boxtan girta serma. Xelkê boxtan ew in yê ku dixwazin êzidiyatiyê bi navegî di ve girê bidin, yê ku dixwazin şîxadî bi erebiyê ve girê bidin, şîxadî bikin bisilman û hed û seda rakin, şêxaniyê û pîraniyê û mirîdaniyê rakin û mala me vî miletî xira bikin, belê heyhat û tofan û ferman li ser serê her kesegî ew meremeye dilê wî de be, çi kes be û çendî bi quwet be û çi be jî bila bibe, Tawusî Melek ji hemiya meztir e, Şîxadî ji hemiya meztir e, belê wê pêşiya wan bigire, wê kelema li nav çavê wan jî derîne û ola me wê bi serê xwe bimîne, wem ê bi her û her bi serbilindî bêjin em êzidî ne, wem rêz û îhtiramê ji aliyê mebdeî de didin hemî ola û hemî bîr û bawere, belê gav em hatine di hundirê êzidiyatiyê de tenê em êzidî ne, dînê me êzidî ye. Şîreta me, lewma Hesedê Altewerî dibêje, Gelek hatin heddê riya, ew xebîr nebûn bi çû maniya, ew şikdar bûn li hev riya, ew li hev riya şikdar in û li rêya dînê xwe diinkar in, lew li vê dinê û li axretê i piştî ne û i bar in. Ew in yê li vê dinê û li axretê i bar û i piştî û hinciyê dilê dînê xwe ji xwe hiştî. Wega tovegî heram, tu bavê jî zeviyegî, şîn bû negehiştî, tovê te bû yestirî, ev bû kiryara te kirî, lew li vê dinê û li axretê tu vê ramayî heyrî. Dibêjme we Xuda nêkewnan û karan, di pêşiya xwe de bi rê bikin pêşbaran, mal namînin li van waran. Got dem hatiye, ê mala ji nav mala êwirîn, dila bi çêra kul nekin û xelkê bi zimanê xwe sil nekin. Hincî derheqê dînê xwe dijmin bî, weger çiyayê Sîpanê xelatê li bin bî, ew li vê dinê û li axretê wêyî rû reş bî, wêyî erzan bî. Gelî Êzidiyan, êmanet û sed êmanet, êmanet û sed êmanet, Êzidiyatî ne bes bi nav e. Êzidiyatî ne bi xewnê şevahê û ne ye bi ziman e. Di ilmê Şîxadî de wiha kerem kiriye û gotiye. Dibêje Êzidiyatî heye bi îman e, ne bi deve û ne bi ziman e, ne bi xewnê şevan e, ne bi cil û bergan e, Êzidiyatî ye bi edeb û alem û erkan e, Êzidiyatî ye bi edeb û emel û erkan e, Êzidiyatî ye we tu xilmetekê ji bo dînê xwe bikî. Xilmet ne şert e we tu qewl û beyt û dua û diroza bêjî. Tu karî xilmetê bi ilmê xwe bikî. Tu eger tu hunermend bî tu karî xilmetê bi hunera xwe bikî. Heger tu xilmetê bi tiştekî nekî tu karî bi maletê xwe bikî. Weger tiştek ji te neyêt, rûne û zererê neke, zererê negeyîne dînê xwe û nebe dijminê dînê xwe û hevaliya wan kesa neke ê ku dixwazin dînê te xira bikin. Di ilmê Şîxadî de wiha kerem kiriye û gotiye, Dibêje heger ji te neyêtin çar e, rûne î guhdar e, padşa ji wê jî minetkar e. Heger ji te neyêtin çar e, tiştek ji te neyêt, li mala xwe rûne û guhdar bike, padşa ji wê jî minetkar e. Ne ku tu rûnî û dijminatiya dînê xwe bikî. Ne ku tu rûnî û dijminatiya miletê xwe bikî, Xwedê wê mala te xira bikî, Tawusî Melek wê te erzan bikê li vê dinê û li bangê ê axretê. Û êmanetî we tîfaq û tebayî, tîfaq di êzidiyatiyê de ferzeke gelekî giring e gelî êzidiyan, êmanetî we dilsozê hevû dibin, hij hevû dibikin, bi helalî li rêya hevû din bizewicin, xwe dûrî malê tê heram û tiştê heram bikin. Dibêje Sultan Êzî tîfaq çêkir û navê xwe yê Şêrînî Şerîf lê kir, bi heqî jêr û berbijêr kir. Tîfaq û tebayî ji navê Xwedê ye, milyaketa pê girtibû rê ye, bi wê tîfaqê milyaketa Xwedê nas kir li nav du rê ye. Hêvîdar im me karîbit em mefayekî bigihînin ewe û hêvîdar im me karîbit em xilmetekî li gorî rêya Şîxadî û Xas û Qelender û Xatûna bo we bikin û cejna we careke di pîrozî bê û bi xêr û xweşî bê û hemû rojê di we cejn bin. Rebbil Alemîn we bisitirînê, Tawisî Melek we bisitirînê, we dûrî bela bikê, we bi îman bikê, we zengîn bikê, pêşiya we ronkayî bikê, we ji heramiyê bitealî, tem hûn di rêya helal de bin, di rêya dînê xwe de bin, bi navê Xwedayê mezin û Tawisî Melek û Sultan Şîxadî û Xas û Qelenderê Lalişa Nûranî û Xatûnê Lalişa Nûranî û Xwedê temama. Gelekî spas ji bo yî birayê Ednan Xêravayî ji bo yî van gotina. Belê, gelek spas, gelek spas bo Amê Adnan û gotinê wî nixweş. Ez jî carek din bi xêr hatina we dikim ji navê Mala Êzdiya û gelkî bi xêr hatin. Vê carê ez bi xêr hatina pîrê me Xelef û Sertîp jî kim û vê car win û pîrê me û wê şehzê Êzdiya ji wer bêjê. Gelek spas. Gelî mêvana carek din bi xêr hatin ser navê me jî û ji terefê me jî ve em heyda tiştê Êzîdxanê, tiştê miletê xwe yî golvê dê hazir bûyîn. Em pîroz dikin, ji Xwedê mezin hêvîdar in ku her vî rengî û heydê xwe pîroz dikin bi kêf û xweşî, bi şahî û bi hev re hal û bi hev re bin tifaq û tevayî. Em ê niha perçekî ji qadê şer ji we re bêjin. Misehda we temam e. Heydê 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 xwendkarêm sultanê jî daye. Çûme dîwana sultanê jî de xwe bireng Tê de digerin dim û şivav û aql û ricdeng Heydê heydê xwendkarê Şamê Sultanê jî canê bi gorî mala şeva xêwirî. Şeva xedr û hezîmek çê jê re kirî Sultanê jî dilê fikrî zanîbû çi dir xurqî çi xirbirî Heydê heydê xwendkarê Şamê. Sultanê Cilgoya şeva xwe şerê jinekî rajayek hendayek pengan Sultanê jî dixwaze 1001 rengan. Şevaxî kore bû zûr xwe da denga heydê Heydê xwendkarêm Siltanê Zîdaya. Yekî ji bam hayîşan xeberaya Hawî got şeva xwe tu yê Siltan ez ê ji mala xwe bike dera Lajê yekê te bikim cihê te nemînê ne li herda ne li şema heydê Heydê xwendkarê Şamê. Şevax got Siltanê zî tu yê ji mala min here deraya. Hikm û qeweta min nîne mihawî bavê te re heydê heydê Ezîzê Şamê. Siltanê jî got şeva xwe mihawî ne bavê min e. Heşlê min nûr here nûr ez hatine xwe nehewce bûm. Ma tu nabînê çadirê vegirtiya ser behra kûra. Ez hatima bisekînim kitêb û defter û mişûra heydê heydê xwendkarê Şamê. Hola hola hol hola Sultanê Zîda. Şerfedînam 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 dînê minam. Şerfedînam dînê minam. Xwedanê qubazê dînam. Şerê wîn heşêr delîle wê vegirin li sêdînam şerfedînam şerfedînam fedînam dînê minam şerfedînam dînê minam. Şerfedîn dibû ji xerbê rast û çepê gelê derbê xafil dimirin ji kerbê Şerfedîn ew dînê min a. Şerfedîn dibû ji xerbê rast û çepê gelê derbê xafil dimirin ji kerbê Şerfedîn e dînê min a. Çarşamba serê Nîsanê Şerfedîn Mîrel Dîwanê Çavê bidin Kurdistanê Daxa we dirin îmanê. Çarşamba serê Nîsanê Şerfedîn Mîrel Dîwanê Çavê bidin Kurdistanê Daxa we dirin îmanê. Şerfedînem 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 dînê min e Xwedanê xwe bajê dîne. Şerfedîne xercê gulê qedî mervanê Mûsilê Ewa zimzim dor xurxurê Şerfedîne û dînê min e. Şerfedîne xercê gulê qedî mervanê Mûsilê Ava zimzim dor xurxurê Şerfedîne û dînê min e. Heyatîya babo Alî şêxê min e ew şîxanî Heft xweşîka mîrihî jê radî bê û bibê rajî. Heyatîya babo Alî şêxê min e ew şîxanî Heft. Alam ji yara dişine. Çi şerqiye, çi xerbiye, çi qobletik şemaliye, hol hola şitanê jîne û şerfedîne û dînê min e. Çi şerqiye û çi xerbiye, çi qobletik şemaliye, hol hola şitanê jî şerfedîne û dînê min e. Şerfedîne û şerfedîne, şerfedîne û dînê min e. Hola. Hol vedina, hol vedina, hol hol aşıdan ejida, şerfedina, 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 dinevina. Hol Medina, hol Medina, hol hol aşıdan ejida, şerfedina, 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 dinevina. Ağacım zulu xurxune, şerfedin şuare dadine, şerfedina, şerfedina, fedina dinemine, şerfedina, şerfedina, fedina dinemine, ya. Xudani quban jirina, negirin şebina. Her bijî ji we re. Niha zarokê me li vê amade bûna, ma dîlana we ew nakir. Paşê me dîlanê jî bêjin ev parçeyek Şerfedîn û Qadî Şerif me ji wer got lê jî em ê niha sira giha zaroka tiştnî wan jî hene ew ê ji wer bêjin û paşê em ê hêdî dawet û dîlanê lê din kêfê din heyda xwe bi muzîkê û tiştê daxwaziyê we bihûrînin. Gelekî spas ji bo hozanê me ê ja û niha xwişka cîhan li gel grûpa xwe wê hindek tiştî olî û qewla û duaya bo we pêşkêş kin. Kerem ke xwişka cîhan. Ez cejna we hemûya tev de pîroz dikim û ya miletê Êzdî hemûya û bi xêr hatina we dikim û ya mêvanê delal û min vê bo pêşkêş dikim talibê piçûk gel hinek qewlê Êzdiya û pêşiyê piçûkê kiçkok Xwedê kedê bo bêjin. Xwedê ke Xwedê keybî keybî heba ya Xwedê ne tuşke zine keşte ya Xwedê şev û rojay ya Xwedê her tu ey her tu layiqî mez û senay. Wê dî şeklê ferzê Êzdiya bo pêşkêş kin. Ferzê Êzdiya, destûrî Xwedê, şêx, qere û pîr nîşan e, hosta û merevî wekî wan e. Ferza birayê axretê ferzeke giran e. Tu bide xatira sûka marîfetê. Mêrê ber bedelê diket xizmetê. Derwêşê bi şev û roj diket ebadetê. Her pênc ferzên heqîqetê. Şêx û pîr, hosta û. Heka Xwedê kir Êzî ne, ser navê Sultan Êzî ne, em bi ol û.